Findiyê mistê. Em gel da bên tiştekî lê ji bo ku hinek bikeve wê atmosferê. Findiyê Gel mistê. dixwaze orkestra bi te re bê. Hûn zanin Findiyê mistê ji gundê Berkevrê ye. Xortekî 26 salî ye. Dengbêjekî navdar e herêma Bêşebabê. Heya ew neçe bûk ji mal dernayê. Sala 1929 keçek revandiye. Gulîstana Şekirê Elî Axa. Îja Gulîstan jî bedew. Bedeweke wisa cin aşiqê wê ne. Wê salê Gulistan şeş mehe ducaniye yê biwelide dihatek gundê Sergivendê çêdibe. Dihata Mamxura ne wisa kek Kerîm. Yê ku dengbêjê ku dihatê digerîne jî Findiyê Mistiyê helbet. Heft roj û heft şeva dihat digere. Payîza derengiye, dawiya meha mijdarê. Kulînê berfê davêjin. Roja dehatê dawî dixwaze vegere gundê xwe. Lê berf dabêje, xwediyê dehatê dibêje na nebî nebî. Tofanekê biqelibe. Em binê vî barî nikarin derkevin. Lê Findiyê Mistê jî difikire ku dema berf bige bikeve yê nikaribe şeş meha vî gundî here gundê xwe. Gulistan dicaniye, yê biwelide, dixwaze dema welidandinê ber serê Gulistana xwe be. Lê xwediyê dawetê, siwarê dawetê çiqasî pê de dikevin, na dibêje ez ê herim. Gayekî pêşkêşî wî dikin, barek jî gûz didin ser pişta gê û rê dikeve. Bi saetan rê tê, dema xwe dide ser pişta gundê Berkevrê jora gund, êdî kulînê berfê vedigerin bagerê, şev serda tê, diweste, riya xwe li hev dixe, şaş dike. Cî bi cî gayê xwe dike çoga, barê ser pişta gê datîne, pişta xwe dide bar, çefiya xwe vedike, serê xwe dipêçe, difikire. Gulîstana xwe difikire, zaroka wan e yê bibe wê difikire, pêşerojeke bext difikire, cî bi cî dikeve xewê. Xewa ebedê. Sibetirê ezman çîk sayî. Gundî derketine nêçîrê. Dema diçin şora gund dibînin ku gayek bergê jî qeratiyek heye. Nêzîk dibin mêze dikin mirovek çefiyek ser rûyê xwe alandiye. Dema dest didinê dibînin bêruh e. Dest davêjin çefiyê çefiyê rakin çefî çerm va zeliqiye. Yek xençera ber tê derdixe ku ev findiyê mistî ye. Diqîje dibêje mal xerab no ev findiyê me ye. Lê findî miriye. Xebera reş ku digihê gund gundî tênê Gulîstan tê bi wî halê xwe findiyê xwe wisa bê ruh dibîne. Guliyê xwe dide ber kêr û meqes. Sê meha şûnda diwelide Gulistan jê re zarek dibe navê bav kurik dike. Navê wî datînin Findî. Ew Findî jî dema mezin dibe wek bavê xwe dibe dengbêj. Ew Findî bavê dengbêjê hêja Kerîmê Jîrkî ye. Bi kal û bavan ve dengbêj in. Sihet xweş bî. Ay. Mamê Kerîm tu heta kî derê çû? Bo çawa? Dema ku çî behsê çîroka bavê te kir. Em ê vêca em ê çine stran. Tu li ser vê çîrokê, ser vê atmosfera niha çêbû. Dixwazî kîjan stranê bêjî? Straneke kalkê findî bêjî. Ez wê biyan ez ewlê yeke dî bû hewe bêjim ya lalkikê paşê çime strana. Tamam. Çawa hez ke. Keviran gotin çe deştê te tavavî bîye ax wey navan minim Mal xirabotin çe zozana te vavavî bîye ax nav kevitelan Kurke dila tevere ser kesim diyava De sorumuz bibiye Ah mi bladin Ah emaman emanyan Ay nav kevitelan Kedra tu berban kameru de Debe kerdin Ah vela bal binin Mal xirabut el koşku divanda merune Te pirxebe ve berdin Ah la kebe delan Mal xirabut el servana ne gereme Te savda ba serviniye Ah vela bal minin Kurkedela ser kesim ya Te soru bu zerbiniye Ah mi beni bradeni Ah eman eman Ay nav kedi delanyen لو كذل المقاوز مكني مدير آخ ولا مني. مال خراب وزير برسولك برفي شاطبا بجني آخ كني دمانيان والله وزع عبد الله خد نظام درد دل خربني عجم كروني إيش بوكي بجنيم آخ مبيني برادني آخ ما مانيان آي ناو كبي دلانيم. Saata te xoş. Wey sahat û qewetê te xweş.